Ehmed Yûsif kî ye? Ew kesayetî yanê dixwaze çar parçeyê Kurdistanê li hevdira bike dijmin. Ehmed Yûsif berî demekê reklamek ser hesabê xwe yê Instagramê çêkir got Ey Kurdno! Biçin ji vî rûpelî bikirin, tîkêta bikirin. Hîşt bi seda bi hezara Kurd, gencê me yê Kurda biçin ji wî rûpelî tîkêta bikirin berê dî demekî derket got Qusirê nenêrin ev rûpela rûpeleke sextekar e perê we gişewitî. Gihandin ku ev cihe ciheyê geştyarî ye, belê pa wisa nebû ku bilêtên faynala Champions League firotin. Şinîka şivîdî min a zanî ku hal û meselê wan ev ne û ev ciheteyê wehmî ye anku yê hîlê. Lê meselê rastî çi ye? Ev rûpelê sextekar û Ehmed Yûsif ortaxê hev in. Bi ortaxî perê birayê me yî başûrî, gencê me yî başûrî dizîn. Dizîn. Be'dê vî meselê çû Ehmed Yûsif çi kir? Pozê xwe emeliyat kir, pozê xwe çêkir. Dûra çi kir? Çû Burc Xelîfe, çû Îmaratê kêfê xwe kire kêf. Bi perê kê? Bi perê birayê me yên Kurdistanî. Û xwe kisto reban dike wek mirovekî Kurdistanî. Lê meselê rastî dilê vî de Kurd û Kurdistanîbûnî tune. Ev keseyetiyekî bi fikriyatê Be'es mezin bûye. Em bi Kurdê şeref, em Kurdê Kurdistanî dibêjin Kurdistan ji dilê me de ne çar parçe ye. Kurdistan yek welat e, yek welat e. Dijmin çiqas bixwaze Kurdistan bike çar parçe, em çar parçebûnî qebûl nakin. Em dibên Kurdistan yek e. Amed çi ye se Hewlêr ewya ye. Kobanî çi ye se Hewlêr ewya ye. Brano, mêlînin kesayetî wisa bi fikriyata Be'es mezin bûne, Dijmintî bixin hindirê we. Kurdistan welatê me giyan e. Em nikan kes rabin minetê xwe ser kesî xin em bêjin em vê derê şehîd bûne. Na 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 minetê kesî ser kesî tune ye. Kurdistan welatê me hemiyan e. Ez hîro ku bi bajarekî Kurdistanê de şehîd bûme, li Hewlêrê şehîd bûme ez li erdê xwe şehîd bûme. Ez ne ji bo birayê xwe yî Başûrî şehîd bûme. Başûr ê me ye, Bakur ê me ye, Rojava ê me ye, Rojhilat ê me ye. Kurdistan ne çar parçe û kesê hanî çar parçebûnî Kurdistanê qebûl dike bi fikriyata dagirker difikire ne Kurdistanî ye, ne Kurdistanî ye. Û rêz û îhtiram ji bo hewe heye, Sûrî bit, Tirkî bit, Îranê bit, çi ferqê de me nîne. Tiştek navê xwe Kurdê Sûriyê tune ye, tiştek navê xwe Kurdê Iraqê tune ye, tiştek navê xwe Kurdê Îranê tune ye. Tiştek tune ye navê xwe Kurdê Kurdistanê û her kesekî Bi van re dimeşe dijminê Kurd û Kurdistanê ye. Zaten ev tişta jî xwe îspat dike ev kesayetî hanê dibê Kurdê Sûriyê, Kurdê Tirkiyê. Ev bênamûsane bi çawa fikriyeta Atatürk û fikriyeta Be'es mezin bûne zaten rûpelê wan kevî tu fehm dikî. Kesayetêkî bênamûs wek Ehmed Ehmed reklamê rûpelên sextekar çêdike perê birayê xwe yî başûrî didize, perê birê xwe didize. Yanî sekneke bi şeref jê nesekinin. Ev keseyetiyana keseyetiyê bênamûsê peran e. Ji bo pera kanin şeref û namûsê xwe bifiroşin. Eger vi qas şeref û namûs we de hebe, wek mirovê vana Ehmed Yûsif û va keseyetî yanî dijmintiya Kurd û Kurdistanê dikin. Eger vi qas şeref û namûs we de hebe, hûn e hîro bifikirine çawa Kerkûkê azad bikin, çawa bajarê me yê hana heta ana bin dagirkerî de ye azad bikin. Ne çawa bifikirin dijmintiya hev bikin. Em Kurdên Kurdistanî dibêjin vî tiştî dibêjin em ti dobî dijmintiya hev nakin. Em ê hertim ji hev hez bikine. Em ê hertim wek kevirekî ser dilê we bine. Daxwaza lêbûn. Ehmed Yûsifî ji bilî ekteriyeka can û ji bilî rastiyeka can tiştekî dî negotiye. Temam em Kurd birêt êk in û ferqa me nîne û em êk dest în belê pa ne dirist e Hîn hemî bo min bên li vêrê kom bin. Çê nabît ev tişte. Û heke vîdeoyê jê be jî min dîn dê xezin kem û dê hezar accountayên me xwar. Em ê hertim em ê tu dobî kêfê we xweş nekine. Em Kurd in, em Kurdistanî ne. Rojava, Bakur, Başûr, Rojhilat yek e. Kurdistan tu dobî ji bo me nabe çar parçe. Dijmin kire çar parça, bênamûsê wek we jî kirine çar parça, lê di dilê Kurdê Kurdistanî de hertim Kurdistan yek parçe ye.